Ser xwişk û ragir û panalîst û mêhvan û mamosta û qutabiyên hêja hemî layîq xêr bihên ser sera û ser çawa. Evro dê berdewamiyê deyne sempozyûm û çalakiyên xwe yên heftiyane. Li gel hatina werzê payîzê, Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî dest bi gerana çend sempozyûm û rêniştinên zanistî kiriye ku her heftî ya terxan kiriye bo du pişkên vekoltiyê û du bisporiyên ciyawaz. Di heftiya bihêt de û li gel dumahîk hatina werzê payîzê û weriyana belga dê sempozyûmên me jî bi dumahîk hên. Lê em wekû belga naweriyên û dumahîk nahên. Belku dê karûbarekî gerimtir kên. Belku dê karûbarekî gerimtir kên bo çalakiyên werzê zivistanê û rewş û xemiltir dê li biharê konferansê xwe gerin. Anku her çend werz dumahîk bihên jî em wekî wan dumahîk nahên. Belku bo werzên dîvda senterê Zaxo yê karkiriye ji çalakiyên zanistî. Wekî bi axiftina rojane dibêjîn, çalakî dibêjîte çalakiyê ka cihê me bike. Li hefteya bihê jî ji bilî sempozyûmê, 36 pertûk û dîwanên diyên hozanvanên kurdên devera Bedînan ewên sedsala borî de jiyayn, dîwanên wan bo êkem car perde dê li ser hête ladan û rê û rismên îmzakirina wê dê hêne geran. Fakultiya Zanistên Mirovayetî û Senterê Zaxo bo Vekolînên Kurdî viyaye zankoyê ji ewê rotînê yan ji ewî çarçoveyê derêxin ya ku zankoyê tenê di wanegotinê de sinûrdar kirî. Belku viyaye çalakiyên zanistiyên zêdetir, sempozyûm û konferans û çapkirina pertûk û govara înana kesanên bispor ji derveyî zankoyê da ku mifa ji serbor û serbora wan a zanistî bihête wergirtin. Mêhvandarîkirina nivîserên xwedan ezmûn da ku qutabî ji nêzîk mifayî cihsir û şiyanên wan bibînin. Mukumkirina peywendiya li gel civakî da ku zank û civakî pêk ve girê bidin herasa çendîn kar û çalakiyên dî. Ev e hemî û hêj wêvetir niyaz û mebestên Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî û desteka senterî ne. Hêja. Senter û zanko hemî eva me hey, ji keremên Xwedê û ji saya serê şehîd û cangoriyên evê axê ye. Lewra da bîstekê wek rêzgirtin rawestîn û yada ewan li bîr bînin. Zor spas. Ewên mêjû xwendîn serhatiya evê henêre dastanê baş dizanin. Ewên dîr ji xwendina mêjûyî di edebiyatê de, di hozanê de, yan di roman û çêrokê de, yan jî di serhatiyên babûkalan de guh li peyva kela dimdim û mêrxasiya xanê levzêrîn bûye. Yê ji edebiyatê jî dîr bît, her çi nebît di temaşekirin û guhdarîkirina babetên folklorî de ji evan peyva derbas nebûye. Yê ji yê eve hemî nekirbît yan nedîtbin û ji hemî xwandinan dûr bîtin, vê carê xelas nabît. Her çi nabît, neşiyaye guhêt xwe bigrît ji stranên dawat û dîlana ji şehyanên kurdewarî, her naveyneke re Peyva dimdim ya vi ber guha keftî. Li zarokîniyê li bîra min e, li dawetên gundê me her dema dengbêj û stranbêjên gundî milê xwe dane yê ku strana hoy dimdimek gotin, serçemkê dawetê diyar û binçemkê wê pêdivî bi çavhîrkirinê bû. Yan jî dawet bûne durêzî û sêrêzî. Ji ber ku babetê stranê layenekê hemasî û mêrxasî pê ve diyar e, lewra gorapana dawetê coş û xiroşeka germ ketê. Corê dawetê jî wekî babetê stranê daweteka çist û xurt û têrlivîn bû. Me gelek viya em jî wekî ewan dawetiya xwe pilavêjîn. Lê bi mixabinî ve hêştî me zarok li vî serdemî bin çend jî vê re nedihişt û hema her li gel vehejandin û livîn û livîna dest û pêyên dawetiya hêştî me li ber piya çûn. Dawetiyan her pêhengaveka rad kir û êka dî dana toz û xibar ji ber piya divepeşî û bi germ û gurrî ve digotin. Hop dimdime, hop dimdime, heware xanê dimdime, top û tivenga gurme gurme, heware xanê dimdime. Çar çar dengbêjê dîl binçeng ku dawatê da bi dengekê bilindtir lê vegerin û bêjin, Dimdim berekê xweristî, helan berekê xweristî, top girtinê bi diristî, ber ji cihê xwe neguhistî. Herêdayê herêdayê şev û rojê kem xezayê şahê ecem bi kêrme nayê. Ji germ û gurriya evê çendê û evan dîmenan li du mayikê dawatiya hin xwe dît heta naftangê tozê ramayî. Dê bîte mubalixe jî. Lê hêj hemaseta ewê çendê û toz û xubara ewê gorapanê ya maye di ximximkê di me de. Hêjayan, eva me gotî çi digihînît? Piştî borîna pitir ji 400 sala ser rûydana dastana Kela Dimdim, hêjta bi rengekê berbelav di nav civakê kurdî, di nav mêjûa kurdan de, tenanet di nav zorbeya janrên edebiyata kurdî jî de reng vedaye û navê evê dastanê tête bihîstin. Sererayandê ku dastan dastaneka xumalî kurdî ye, lê gelo ew çi egerên dîn e ku miletê kurd husab evê berfirehiyê husab evê berfirehiyê pêşwazî li evê dastanê kirî, texa zarok û mezina, xwêndewar û nexwêndewara, di dîwan û şevbîriyan de, di mêjû û edebiyatê de bi her du şêwazên serzarî û nivîskî cihê xwe girtiye. Gelo bo çî? Da dirêj nebît, bersiva wê dihêlîn bi pisporên me yên rûniştinên evro. Ew dê baştir ji me derheqê evê çendê de derkevin. Hêjayan, dîrokê di nav laperên xwe de taradeyekî baş serhatiya Kela Dimdim veguhastiye. Ne kêmtir ji wê, edebiyatê jî di zorbeya janrê xwe de çendek ji rêdanên evê dastanê bi çîrok û roman û şi'r û stran ve înaye ser ziman û parastiye. Lewra Evro ji du semt û rehendan ve, yan jî baştir bêjim ji her du goşenîgayên mêjûyî û edebî ve dê bas li berxwedana Kela Dimdim hête kirin. Rûniştina êkê dê a terxankirî bît bo pisporên dîrokê, dê guhdariya wan keyîn, dê çi zanyarî û layenên yên neqanî ji evê dastanê pêşkêşî me kin. Rûniştina duê dê guhdariya pisporên edebiyatê kî ji goşenîga û rewangeha edebî ve çawa va silrîdanên Kela Dimdim hatiye kirin. Weke jî rûniştina êkê dê dest pê kê. Daxwazê ji rêveberê panelî Profesorê Alîkar Doktor Macid Mihemed Yûnis dikîn ku kerem biket evî panelî birêve bet û mêvanê xwe vexwînet. Silav û rêz mamosta qutabiyê hêja. Dê dest bi yekem panelê xwe kiriye babetê me sempozyûma me ya evro babetê zor gireng rêdanê. Bêguman Kela Dimdim rûperê yan laperê gelek dirêj ji dîroka kurdî wergirtîne. Gelek cara heta mirovê ne taybetmend jî rojekê ji roja peyva dimdim di guhê wî re derbas bûye. Me gelekî bi zirûrî dît bi harîkariya mamostayê me yê gelek hêja bi şêweyekî zanistiyane di vî panelî de em li ser rêdanê Kela Dimdim rawestin. Bêguman Kela Dimdim êkiş efsane êkiş dastanê gelek bi nav û deng e di mêjûa me de û reng e navûdengiya vê vê dastanê pitir şindê hatiye berxwedana kurdî, mêrxwaziya kurdî, neçûkvedana kurdî di vê dastanê de gelek diyar dibitin. Bo vê meremê me çar mehvan yê heyn. Bi rastî hem mehvan in hem xwedanê di malê ne. Ez ê ewana vexwînim bila kerem bikin dest bi panelê xwe bikin. Mehvanê me yê êkê ji warê Pertûyî ye ji paşmawêt Mîrgeha Hekarî ye Doktor Yaşar Qeblan bila kerem kir. Doktor Nizar Eyûb Hesen, Doktor Kerem ke, Doktor Hogir Tahir Tewfîq, Kerem ke Doktor. Doktor hîn gelek xêr hatin. Ez da gelek demî nekujim, dê hewl dim yekser biçime di nav babetî de û rêkê bidime mêvanê xwe yê di berêz dest pê bikin. Doktor Yaşar mamoste ye li Zanîngeha Hekarî ji warê Ehmedê Xanê ye. Me kontakeka gelek baş ya digel mamostayî heye û gelek li ser warê edebiyatê di Kurdî her dîsa mêjûya Kurdî kar kiriye. Ev rûke em di guhê xwe din Kurdiya mamosta ya gelek şirîn. Bila bo me behsê Dimdimê bikit. Mamosta beşdar e di vê panelî de bi vekolîna wî ya bi navê Avakirina Kela Dimdim di beytên filikloriyên Kurdî de, Avakirina Qel'ê di beytên filikloriyên Kurdî de, Doktor Yaşar Kerem. Ez gelek sipasiya Zankoya Zaxo dikem ku eve nêzîkî 414 sal e ser rûydana Dimdimê re derbas bûyî. Bez heta niha belkî ti dam û dezgahên Kurdî ev hizre nekiribî ku yadîweriyekê an bîrhatinekê, bernameyekê ev reng e vê roja hinde girîng de li ser berxwedana kela Dimdim ava biket. Ez bo vê hizra we gelek gelek spasiya we dikem pêşiya her tiştekî. Belê tarîxê di miletê de rûydan an jî rojê zêde zêde muhim hene ku tarîxa miletê Kurd de jî rojeka ji hemiyan muhimtir an jî rûydaneka ji hemiyan muhimtir rûydana berxwedana Kela Dimdimê ye ku wextekî tarîxê de derbas bûyî. Çunkî kêm rûydanan hindî babetê Kela Dimdim tesîr li ser civaka Kurdî kiriye û şînlepê xwe di mejî û bîrdanka miletê Kurd de hêlaye. Teb'en sebebên vê yên cuda cuda hene. Em wan hewa jî dê behsê vê çendê bikin. Bes babe Kela Dimdim her wekî beyt hatiye gotin ku Hunermendên zemanê yê di nava civaka Kurdî de dengbêja û beytbêjan dewrê xwe gêraye û ev rûydane wekî ku çi cara neyête bîrkirin, kiriye stran, kiriye destan û nav miletê de gotiye û miletê jî gelek hez ji vê destanê kiriye. Belkî miletê me heta niha nexwenda bîtin derbarê tarîxa xwe de kêm keseka belkî çend kitabek xwendibin. Bes xêra beytbêjan rûydaneka tarîxî nava miletê de zindî maye û her hatiye gotin. Yanî beytbêj û dengbêjan rola tarîxçiyan, dîrokzana jî pê înaye. Kêm kes hene ku emrê wî yê dan emr bê 50-60 salî yê wî vetir bîtin ku nava civaka Kurdî de hay ji Dimdimi nebît an jî hay ji serhatiya Dimdimi nebît an çend navê di lehengê beyta Dimdimi nebûy kêm mirov belkî hema nebin nava civaka Kurdî de. Çunkî qedîmen beytbêjan rola xwe wisa bîrîna bi pêgînaye, ev rûydane û qehremanê di vê rûydanê her daîm di mejiyê bi miletê de zindî hêlane. Ev e tiştekî gelek muhim e bo têgehiştina me, kanî rola dengbêjan, beytbêjan nava civaka Kurdî de çi bûye û zindî hêlana bizava netewî, hestên hemasî di nava miletê de çawa gêraye, ev tişte gelek muhim e. Teban em dê bi aliyê folklorê ve pîçekê behsê avakirina Kela Dimdimê bikin. Çunkî kelê bi xwe navê xwe daye ser destanê û navê rûydanê bi xwe jî kele ye. Ji ber ku qeleyeka gelek muhim, gelek asê, gelek binecih hatiye avakirin û berevanî di wê kelê de hatiye kirin navê wê maye. Berindê çawa avakirina vê kelê bo me muhim e, kanê muhimiya vê kelê ji çi tê te? Pêşiyê lazim e em bizanîn ku dastana Kela Dimdim dastaneka dirêj e û ji perde perdeyan pêk tê. Çawa wextê filîmekî çêdikin ku me dîmeneka derbasî sahneyeka dî ku me dîmenekê dî dibin. Dengbêja ji ev beyte her wesayê çêkiri heft beşan yê hatiye avakirin û her heft beş jî nava xwe de çend perdeyên çend tabloyên cuda cuda pêk têtin. Vîca ev rûydana Kela Dimdim û serhatiya Xanê Lepzêrîn li dû planeka rêk û pêk rêze rûydanên ê ku dive girêdayî pêk têtin. Yanî armancek hebû avakirina kelî û li dû wê armancê bû pêk înana wê armancê bi planane, bi daxwazkirî, bi aqilane hindek pêngav hatine avêtin. Destpêka beytê îd ku min debo mentiqa me kom kire. Vê çendê ve dest pê dike ku xewneka Xanê Lepzêrîn ve dest pê dike. Dibêje carekî Xanê Lepzêrîn xewna xwe da dît, roj û hey pêk ve têne xaniyê wi da, têne oda wi da. Ew jî rabî çît ji mela pisyar diketin min xewneka wiha dîtiye, eceba tesîra vê, tebîra vê xewnê çi ye? Û mela tebîrê lê dide, dibêjin ez benî heyv û roj nîşan û sembolê desthilatdarî û girtin û cîhangiriyê ne. Bêjin tu dê gencîneyekê, xizîneyeka gelek zêde bibîne, wê gencîneyê ve tu dê kelateka asê û mikum peyda key, mêrçak û mişext û mêrkuj û egîdan dê dûra xwe kom key û tu dê pê bişê 7 salan şerê dewletê di mezin pê bikey û nav û dengê te dê li dinyayê de her bimînî. Ev e palderekî serekî ye di vegotina destana devkî bo avakirina kela Dimdim. Merhela duyê çimkî ji ber ku destanê de behsê 28 salê di Xanê Lavzerîn tê tekirin. Êk, 28 salê di ev e ku jar û jûriyê heyata xwe yê derbas kirin. Ev heft salê di derbas bin, heft sala tête nikşahî, bîte xulamê şahî an şivanê şahî, piştîngê şah lê emîn bît ew û şah wekî dosti lê din. Heft sal jî wehê derbas kir. Teb'en ev e nîşana wê çendê ye. Ev heft salê di beredayê digerî ew bû ku mîrgeha biradosti ya destê wê da nebû. Nik, Umer, Umer, Mîr Umerê Soran dev bi hema roja xwe diqedand. Ev e heft salê dûn e ku destê wî ji hatiye birînî. Heft salê dî mayê wextê Şah Ebas derkeft dihate nik Şah Ebas bû dostê wî, bû milkeçîtiya xwe qebîl kir, bû tabi'ê wî, bû xulamê wî rengekî. Heft salê dî mayê kela ava kiriye, kela xwe heft salan de ava kiriye. Û heft salê dî mayê jî şerê wî yê keliyê berxwedanê ye. Teb'en ev e edebiyat e, ev e folklor e, evan tiştane de mubalaxa tê de hene. Çunkî salekî, nêzîkî salekî şerê Dimdimê hatiye kirin, bes efsane û edebiyat û mîtolojî bi rengî berê xwe nadet meselê dîrokî. Têxîte qalibekî wesa de ku li mejî û dilê insana de baş û baş cihê xwe bigirîte. Dica piştî vê xewnê ku ev tişte bû diyar bû dê mîrgehekî ava ket û dê desthilatdariyekî dest xwe veynî. Wextê ew û xan ew û şahê Ecem bine deste birayetî ku dostanî mabeyna wan de peyda bît, rojekê pêk ve çine nêçîrê seyranê. Wextê çine nêçîrê navê wê derê bêjî nê deşta Hozan e. Çin edekî di rûyê nexwarê şivanekî dibine mêvan. Şivan jî pêşwaziya we her du katiye. Û radbîtin meheka reş doşîtin şîrê dikete kûtê û danîte ber û dête ez benî em şivanî xwarina me ev e. Şah jî dibêjte xane ez dê bê tu bênekî bilûrê lê de ez dê ber bilûrê ra nebim heke em hişar bin dê şîrê xwe vexweyn û dê çî. Îca bilûrê lê der şah dibîtin ewê bilûra xwe danîte ser wî kûda şîre. Û dibînîtin ku mêşek ji kepê şahi derkevt ji nava bilûrê de derbas bû şer kûda şîrî Çû keleka bere ser berekî rawesta, bênekê vizê kir, dîsa eynî rêkê da zivirî hat çû kepê şah da. Ev tiştekî têdigihît şah jî bêhnişît û hişyar bît, bêjtin min xewnek dît xewna xwe da min gelek xizîne û mal û milkê dinyayê dît. Ew dibêjît ew xewna te dîtib xewê da min saxî dît. Xizîne ev li bin berê henê de ew mêşî nîşan min daye. Ela ku li ber şaha berzet ketin pêştin eve xewna roj gewt cihe nîşan ket, piştî hingê têtin ewê xizînê dest têxîtin berî xwe tetinê xizîneyeka zêde zêde ji hedi der zêr û zînet tê têda. Eve çi ye bo avakirina kelê budçeya maddî ya aborî peyda kir. Piştî hingê çîta mala xwe tiştek dît bitin dû vê merhalê. Şevekê Şêx Ebdulqadirê Geylanî tête xewna win. Şêx Evdilqadirê Keylan Geylanî şêxê kurdan yê kurdewarî ye. Sedan strana da, heyranûka da, serhatiya da, hindî ku ew cihê min edebiyata kurdî de heyî bo nekim çi edebiyatê di folklorê di va dev û dora de hebî. Berê de harîkariya me ya batinî ji her wextekî ya kurdan gaziya û bi Xewsê Bexdayê Şêx Evdilqadir e. Şêx Evdilqadir xewnê da dibêjîtin Xwedê ev xizîne daye te, Bes ne ku tu bi xwe keyf û zewqê lê bikey. Tu dê rabe evê xizînê ve gelekî asê key, xweşmêran dora xwe kom key û milketiyatiya Eceman şaha Îranê tu qebîl nakey dê dijî wa derkevî. Eve çend merhalê cuda. Êk, maddî aborî mane te tîne geşte derê ku bi şîrva bi zava pê bike. Ya duyê armancek gehişte, hûlyayek, xeyalek ku çêkir xewnê da. Ya sêyê jî ewliyayekî Xewsê Bexdayê rê dîşê de kanî dê çi bike. Û piştî van tiştane Xanê Lepzêrîn biryarê dedbelê ku ez dê van tiştane ve dê bo xwe gelekî ava kim. Û çîte nik şahe bi rêberiya dayika xwe Le'lî Xanê ve. Dayika wi dibêjinê here bêje şahe hindî çermê gay, kevilê gay ew erdê ku me Seyran serkirî, girê gencî, bila erdê dete me ez ê bi xwe kolkekî wêrî çikim. Heqeten babetê tarîxî de jî wextê Xanê Lebzêrîn iznê ji Şah Ebas dixwazît ku keleyekan nî ava ket, bêjtin heger misaeta şahe hebîtin hema ez dê çar dîwareka bi xwe ava kem. Vêrê de jî dibêjtin hema ez ê kolkekî bi xwe ava kem. Ew jî dibêjtî bila min dayê hindî cihê çermê gayê bila bi xwe cihê çî kir. Ma çermê gayê dê çend girît gelek gelek 10 metre qare bigirî. Bes ew wesa naketin. Ew radîtin çermê gayê dikete avê de heta baş nimît nerm bîtin. Piştî ke ew çermi divê divê li we diket wekî dava kundezîkê re derbas diket kete gulûskeka mezin û ew ê deşt û dolê hemiyê pê digirît qiyasa wî bengî çermê gayê çend erdê digirît Hind erdê digirît û dibêjite ev e hudûdê min e yê ku çermê gayê şahi daye min û kela xwe wêrê dê ava kirin. Avakirina kelê jî du merhaleyên sereke de derbas dikin. Ya ewilî xan 500 hosta tînîtin. Eva 500 hosta ve bi nîşêt kelê kolîtin, cihê kaniyê diyar diketin û Solîneyan ve yanî axa sorkirê ve wekî boriyê di vi zamanê ji kaniyê bin erdû da avê tînî te nava kelê, cihê nava kelê jî cihê wê avê nepelî diketin û binê şew binê dîwarê di kelê jî hêdî bi hêdî diji diketin heta kelê nîvi diket. Wextê kela xwe nîvî kirin min vêrê de divêt ez çend rêzebenda ve vê îşaret bikem. Wekî wê gawetê me got ti xan nîne mêrkek derwêş e, bê ava ket kûlkek mêş e, şahê ecem bê te pêş e, bê qerxeşe û bê arêş e. Bi şiklê wi razî diket ku erdi bide. Piştî hingî herê xanê fendûfêl e, çermê gayî kir divêl e, pê girtin deşt û dol û rêl e, heft kûr û donzde nihêl e. Ev erdene hemû pê ve girêdin. Bi cewabtê çêkirina gelê de kanê çi Kar înaye çi êlî kiriye? Çunkî xan gelê ava ket ku dê şerê şahê ecem ketin. Bes destanê de ev tişte heme baş û baş diyar e. Dibêjîtin, Xan dibêjît 500 palan e, ez bim qurbana destan e, qahîm danim van kûçikan e, da xwe bigirim ber topan e, dê bim cîhangîrê cîhan e, dê bim dijminê şahan e. Û şabaşa dete palê dixwe ser rostayê dixwe. Zêra lê belev lê belav ketin dilê we xweş tê ku ew eşq û dil şol bikin, karê xwe bikin. Mesela çi dibêjît, Xan bê te usta Umer e, beran bibire bi tever e, bidem te ber û zêrê ser e. Usûlê çêkirinê çi ye? Her berekî ku birîn kund ken risas e, maddê qurşûn dikene nîveka we de. Yanî beran hem berwakî disomin kund diken, hem jûrdakî som diken. Wextê dikevine serê her du mila ve madena risasê helandî, dikelandî dikene tê de ku ew dîwar saxlemtir ê ku dibigirin. Yanî hem berbirîn tiştekî dî, maden peydakirin, madene ve qayîmkirina wê jî cuda ye. Îca çi dibêjî kûratî û firehiya wê? Xandbê te Usta Osman e, tu gera dimdimî dan e, 40 gezkîr û heft gezpan e, da xwe bigîr ber topan e, dê bi deme te xelatan e. Tu evê ewê dê bike. Ji bilî vê Usta Şekirî çikir e navê Ustayî. Wî heçî berê kun kire, tijî navê risas kire, ser risasî mifriq kire, ser mifriqî zêriç kire, ser zêriçî pîla kire, da xwe ber topan bigire. Ev madena hemiyê karî nayê bo qahîmkirina wê. Dîsa navê ser Hosta Haşim e, berî bibire û bisime, pîla û mifriq û zêriç û risas xema min e. Ewa ez ê peyda kem û tu dê lê dan. Dema ku kela xwe bi rengî heta nîviyê îna, çunkî solîne avê dirist kir. Bêjît roja dimdim nîvî kirî, solîne û kanî berze kirî, serê 500 hustan birî, tinê deng Mehmûdkî nekirî. Dema ku kela xwe nîvî kir, da ku nihêniyê di kela we diyar nebin, serê 500 hustayê di xwe dibirîtin, Tune yekê dibêjine Mehmûd deng li we naketin. Dayika we dibêjite ew jî bikuje dê bo me bibîte bela bes bo sax tê bîtin. Piştî hingê çî serej dê 500 hustayê dî paleyê dî tînin, êdî nihênî nemane, ew dî mayê kele, ew kele bircê dikelê ew ê dimayê dirist ketin û xilas ketin. Bi rengî kela xwe hinde asî û saxlem çêdiketin. Pêngava dî avakirina kelê çi ye? Pirsiyar ketin acaba lazim e em çi dexlodane, çi quyte û çi xwarinê kelê de ragirîn ku têra heft salan şerekî dom dirêj biketin ku em pê meetel nebîn. Û pirsiyar ket mirovê şareza dibêjin lazim e dexl bi gulî ve bête embarkirin ew xirab nabît heft salan dê xwe girî. Yanî gerek pê nake, nakene dinkê spî. Û diberdene deştê û salekê du sala dexl û dali kom ken û embarî dixwe da digirin dexl û dal û û sirîçxanê sar ve wê dî qedî bika çê dikene Seydayê Nevzat baş va sola sanî qedî dikê digoşti û filan û bêvan aliyê xwarin û vexwarin û qûti ve jî kela xwe pir dikin. Ya sêyê pêngava piştî vê jî Dayika xwe li dibêjî kurê min ji xwe eve tenê xema te nîne tu tenê kurdî nî. Rabe nav gund û bajêrê di kurda bigere kî rê zalamekî aqlê te jê birî. Bibîne vêrê, mêrxasan, mêrçakan, egîdan, mişextan, ustayan li xwe cema ke û bîne vêrê do bi tev şerê pê bike. Ew jî hindek cara tebdîlê qiyafet nava gunda digerît heçî kesê ku aqlê wi birî Pêştî were da biçîne kele ez ê maaşekî baş deme te tu zalamekî kêr hatî û mêrçakan û egîdan dora xwe kom dikirtin. Ev e jî merhaleyek hatî. Piştî vê merhalê çêkirina çekan baş e mamosta. Çêkirina çekan heye. Mesela ustxanê mikurî destanê de wekî çêkirekî cixsiyekî ustayê çêkirina şîran û va tişta ye. Eva tişta hemiya kom dikin Tînine ewdî û sindana cixsiya danevêlê û şîrat jenin û tivenga çêdiken û barîtî kom diken û eva merhala hemiya bi dirêjî nava destanê de tête vegotin. Wekî ewêdiyê da diyar muşkîla serekî gostandina kelê heke bêjinê nuqta hemiyan muhimtir Kêmbûna avê ye. Çunkî eger av ser neyête girtin ne mimkîn e ku gele bikevîte. Berindê gelek muhîmî daye girtina avê û destanê de peydakirina bi xeyanetî peydakirina cihê avê û birkirina avê an jî serkaniyê saw û hiştir serjêkirin û ava sirîçxanê ya kelê heme bêserûber kirin ku neşên vexwend. Eve nuqteyeka gelek muhim e, destanê da cihekî gelek berfireh bû vê çendê tê tadanê. Nuqteya avê. Bi ca min nevêt gelek dirêj bikem û ewêkê me jî wextê me jî berteng e, beyta me jî geleka dirêj e. Bes nikme mentîqa me mirovek hebû digotinê heme dema beyta dimdimit got eger vêrê gotiba, Vêca her ku çû şer zêde dibû û hemase zêde dibû ew jî dişariya. Ser çîka dayê tu çî diyanî îhtîmala ev dîwane tu carkî holê zivirî be heta beyta xwe xilas dikir. Vêca ji te tiştekî wek serê me jî nehate. Em dê vêrê dîmayê deyne axiftina xwe û gelek spasiya we dikem û sebra we bi Dest xweş doktor, gelek spas bo van zanyariya. Destê te xweş bin. Bêguman me çar mêvanê peyn û hînê siyad bînin me berêzekê gelek berkeftî hey ku min berî nûke navê wî îşaret pê neda me hunermendekê gelek dengxweşî hey dengbêj Îsmaîl Colemêrgî em hez dikin guh bidin bi dengê wî yê xweş ka kela dimdim çawa di filiklorê kurdî de derbas bûye mamoste kerem ke. Bila bê cihê min e. Ez ê bêrim. İsmail öyle bir gibi. Amadekarî hatime Hûn mîna hey hûn mîna gelî xelk û alemîna biden dilo êqîna setaxanê leb jêrîna setaxanê jêrîn deşte kemera xîretê veşte xelkê xweş mîrdane deşte. Xelkê xweş mîrdane vêra bejtin kem wê dibeştin kemerê zêra û nav û dengil dinyayê gêra. Xanek rabû ji jor cotî kir to malê xwe firotî xwe digel şahê ecem gotî. Xanek ji jor cotî rabû heft sala li dinê geriyabû wê li ning şahî ve hewiyabû. Çi sibe û tîre tave çi sibe û tîre tave wan eceman geşt û rave û nêm van eceman geşt û rave ser xanan birî bû nave. Mijar gelek dirêj e, me ev rêzike jê girtibûn û ez bi amadekarî hatime û kêmasî ketî jî daxwaza lêborînê ji tewê dikim. Dest xweş mamosta. Deng xweş dest xweş mamosta spas bo te. Beşdarbûyê me yê duwê Profesorê Harîkar Doktor Nizar Eyûb Hesen. Doktor beşdar e digel me vekolînekê li jêr enwanê şerê qonaxên şerê rûdana Dimdimê, Kela Dimdimê di navbera salên 1609 heta 1610 ê. Doktor Nizar Kerem ke qonaxên şerî bo me diyar bike fermo. Zor spas, zor spas amdebûn hêja. Ez 20 deqe min ê tên ez ê 20 deqe da ev ê hindî jî bibêtin ez çîroka vê nêrûdanê tu ê êk dîfêkê da bo bêjim. Herçende wekî hevala gotî çîrok hin dirêj e ku yanî heke mirov bilez bêjit îhtîmal ger ez çi tu derheq dernekevin. Bes min duya sibê bêjim ku jêderêt me bo xandina dîrok û çîroka kela Dimdimê mehdûd in, kêm in. Me ji derê Sefewiyê teyn ya serekî kitêbeke bi navê Pertûka çi tiştî Tarîx Alem Erayê Ebasî. Ev kitêbe ji dayê kesekê ve bi navê Iskenderê Munşî yê hatî nivêsîn û tiştê xweş ew e ku ew her destpêka rûydanê heta dumayê katî li wê lê bî. Yanî devkelê wî gel tiştê bi çavê xwe dîtin û bêt min ho kirê min hindek tişta bêjitin. Hindek ji derê dî jî me tên ku pitirê wan herê ji wî veguhastî rastî tarîxê Cihan Arayê Ebasî me ya hey, tarîxê dibêjinê Gîtî Sitan me ya hey, hindek dîtir me yê tên ku herê ji wan veguhastî. Ji derê me yê duyê ew beytin evê nûke doktorî wan ew mamostayî hindek jê xwandî ku ew hindek tişta ji nav kelê de bi me roh neketin wer gelek xeyal ya çûy nav de û geleka mezin nehatî belê ba mirov şetin xetayî bibînetin ka çî di nav de heye. Û ya siyê me beyta Kela Dimdim ya Feqiyê Teyranî hey bibûnin ku yekemîn yan nizîktirîn kes e ku piştî sih saleka ji rîdanê ev e wekî beyt bi şi'r ya nivîsek. Ez dê ewa xwe dest pê kim û di ber razê nek risma jî nîşa wedim ku li gel we bi tarîkar. Sebaret vê kelê roja rîdan çêbî çend mirov di jor ve bîn, çend şerkerek kurda bîn û çend jer ve bîn. Iskenderê Mûşî gelek can da beşil kitin ka leşkerê Sefewiya çend da pêk hat. Ji nêzîkî 25,000 mirova pêk hat ku da beş kirî bîn ser new'ê topçiya û new'ê evê peya çin û new'ê tifengdar û new'ê dîtirê dibîn. Her westa me rêjeyeka biçîk ya xafiroşê kurdan jî kê teyn ku ew jî di gel wan de pişikdar bîn. Nav kelê de me pitirij hezar mirova ez tesewir dikim heta 2000 mirova me yê hey nav kelê de bîn ku kêmasî nîveka wan a jin û zarok bîn. Yanî berî wextî av ji kelê hatî girtinê heta hingê nizîkî hezar jin û biçîka ji kelê hat bîn derê hatin xwe teslîm kirin. Ekem lêk bidîn ku piştî Keleb di mayî katî jî 300 mirov jor ve mabîn. Ev wekî datayê Iskender Munşî dibêjin. Ger rûdanê şerîxî rê salekê da, em şê bêjin nizîkî 2000 mirova tê de hebîn ku evana bergirî dikir ji vê kelê beramberî wanê dîtir. Wextê şer çêbî leşkerê Osmanî, leşkerê Sefewî û her leşkerê dî baş dizandin ku ev mirove û jin ku eyalê gel hebin neşên xwe li beramberî vê hêza mezin bigirin. Tiştê ku wana ji van parêzitin ev şîr hene. Bendê hemî hêza wana bû hindê bî ku evan şîrha rakin. Ji layê xwe ve jî Xanê Lebzêrîn, Emîrxanê Biradostî nameyek bo Sultanê Osmanî hinart. Nameya xwe da milkeçiya xwe bo dewleta Osmanî diyar kir û diyar kir ku êdî ez tabiî dewleta Osmanî me. Me nama wî nîne, belê pa me bersiva Sultanî ya hey. Heket evê da sehkînê. Belê me bersiva wî hate bersiva wî da ku me diyar dikin ku çi goteyê. Xanî tu dayê gotî êdî ji vê rê pê ve ez dostê. Dostê we me û dijminê dijminê we me û ez milkeçiya xwe bo dewleta Osmanî diyar dikim. Dewleta Osmanî jî çi dayê? Sekinê nusxeyeka nama wî bi komeka mîrgehê kurdî vereke. Her wisa amajeyek dayê ku nizîktirîn dem hêrişeka Osmanî ji dê êtin û dê gehet te û hingî de tu wextî geheş dev te tu jî gel wê hêrişê pişikdar be. Yanî Xanê Lebzêrîn yan Emîrxanê Biradostî bi hêviya hindê bî ku Nizîktirîn dem dê harîkariyek bo êt. Berhindî hindî jî bêt mihawele bikitin, demê şerî dirêj bikitin. Destpêkê de hindek mufazat hatin kirinê ku mebest jê dirêjkirin bî û Sefayî bi xwe jî amaje ji vê din ku mebesta wan a dirêjkirina demê bî. Her çawa bitin demê şerî rûy day heke em dest pê bikîn ji 24ê 11 ku roja sibahî ye ne evrûke ye bes berhindek egera me evrûke ke. Merhela yekê wek her leşkerekî tir top hatin karînanê. Mecmueka topa hatin karînanê ku ev e yek ji wan topan e. Bijnê Balî Mes û mecmueya topê Şahî. Newê topê wan e hatîn diyarkirin ev hatîn karînan. Ev hemî ew topê giran in ku taybet ên karînanê bo şikandina dîwara, dîwar bitin hilweşandinê. 21 roja topayê dên hatîn evî evê kelê weke ew dibêjitin Iskenderê Munşî dibêjitin. Belê pa tesîreke wesa li kelê nekir. Vêca çi wesa bitin ku top negehinê duristahî yan ji asêbîna wê bitin. Iskenderê Munşî dibêjitin ku kel gelek asêbî, mecbûr hatin ku hêviya topa ve neşin evan dîwara perrifînin. Îzan dest bi çi kirin? Hêrişê berev pêş biçîn û em pirika pêstirka ser kevîn evê kelê bistînîn. Tiştek balkêş vêrê hey, sehkinê şer kengî dest pê kire? 24 11, zivistanê. Û ew kesê menteqa Urmiye dît bi zank vêrê çend sal e. Yanî semta Wanê teqrîben dikevetin. Wê salê sala ku hişkesalî wek ev sal e. Êk car baran û befr nebarî bîn. Êk car nebarî. Bi hin dewleta Sefewî hêrişa xwe yê xizbî demî da û wan qenaet hebî çi nebitin hefteyekê de du we de dê vê stînin. Yanî wan bawerî nebî ku hinde dê xweragirî hebit an kel hinde asê ye ya va hindek çekdar in ku bişin dîfa'ê ji xwe bikin. Her çawa me gotî piştî plana topê 21 roja plana çî dest pê kir ya hêriş dest pê dîtin. Hêriş Beref gelê ve çû, ji hemî la ve çû. Belê Kurd baş çekdar bîn, sîleh baş bê hebîn, diyare gelek tifeng xweş jî bîn. Evê ewê de, vê merhelê de leşkerê Sefewîye gelek telefat dan. Heta qaîdê hemleyê Îtimadê Dewle gazinday serkirdê xwe kirin ku eve şûlekî fîdayî ye hîn dikin, hîn bo jî vî şûlî dikin. Yanî komeka mezin a zalim xwe dan kuştinê, eve çêna Mitostanê bid. Benê dest bi plana dîtirê kirin, ew jî plana Biçe pêş û xwe parêzê. Davê jî bêjim ku di beramber de Kurda jî hêriş diîna din. Pitir dîwar bî, belê pa şev her şev hêriş hebîn di Kurda. Şev pitir dihatin û van terefê beramber meş'el hilkirin da bişîn wana bibînin. Du yan sê roja bi tenê Kurda rojê ji kelê derketin ku bên şerî bikin. Pitir şer bi şevê dihat kirin. Li vêrê Ev teswîreke hinek telebayê bo me çêkirî bo min ev e giring e da ez bo we diyar bikim ka çawa ye. Sekineke hîn vî burcî bibînin. Ev burce burceke serekî ye. Yanî hemî hêrişa wan a bo vî burcê. Teswîra dirist nehate kêşan. Ev burce dikevetin beramberî dergehê kelê. Yanî hindî ev burce neyê standinê hêrişber neşên biçin hicûm bin dîwarê kelê. Çiko ji vî rexê ve gelek tifenga û tîra hêriş dihatinê. Bi hindê wan muhawele dike bi çi rengê hebiten. Hemî hêrişa wan bû standina evî burcî, vî burcê serekî. Ji bilî vê me ev şikefteyê teyîn. Ev wêneyekê yek ji wan şikeftan e. Kurtaş nav da, nav kir da neqeb kiribîn bo jer ve. Bo hindek şikefta ku şiyan şevê ji wan derkevin û pişt leşkerê Sefewî bizivirin. Ev yek ji wan e mesela yek ji wan şikeftan e ku diyar e dest hatî kolan. Ku bi şên dergehê van şikefta jî zaf bike. Bendê hêrişa wan a pitir bo ser evana bî. Plana dîtir çawa bî? Piştî me gotiye planeke şikestî, hêriş berev çawa çû? Kel yê li ser girekê ku kevir e û di bin de ax e. Leşkerê Sefayê planeke gelek xerîb kar îna. Li bin erdî bila bijin wekî mişka an wekî cirda kun bike. Berev kî ve biçîn? Berev dîwanê di kelê biçîn. Belê piştî miqdarek çûn vê teswîra diyar kitin. Bona diyar nehat ku piştî vê êdî digehin kî ve? Digehin kevrî. Wextê ji kevrî hatin derê êdî çi cê kirin? Ew bê di kolankê sergirtî. Yanî wekî bila bêjin wekî tonelekê. Proses gelek xerîb e. Yanî ev leşkereyê çit pêş teqnê û berê bi rêka sebeta bo dibin ew ê dîwarê xwe çêr kir û yê çit pêş. Berember dajik yê tifenga, yê tîra, topa û hêrişa. Hücûmê birinê. Evî tasvira dilê din bînin ê ki me yê çê kirî ji kulvêrê hemî ew wana bo vî burjî veçitin. Hêrişa wana bo evî burjî veçitin. Evê planê da ya hêrişbirina ser vêrê da jî tê da serkeftî nebîn. Telefayet wana zêde Kurda şiya hücûmê bin û vana we xirab bikin. Şevê xwastin gelek şer çêbîn. Berendê neçar li hatin ku çi lê bikin planek ku da îmîd ken hada bi kar têtin. Ew jî birîna avê ye. Birîna avê tiştekî serekî bî di vêrê de. Ava kelê ji cihekî nihênî dihat xwarê û bo nav kelê çû. Evan zanî tebîetê xwe ku ev av e, cihek ji van diran rayê çit. Bi hindê wan planekî na ku çi bikin, xendik bikolin dor kelê. Dê cihekî her ev ave qete'lê dikin. Bi hindê wekî rismî de hîn bînin ku me li vêrê de taswîra çi ku evê berev kî ve çin yê dikolin. Dirista hîn nizan ku kî ve çin jî. Bes ew zan dimahiyê di avê her birin. Her wisa ev şûle di bin erdî ve dihat kirin. Bendê her mesafekê da çin, alak dertêxist ji bin erdî ve. Mesafekê da çin, da mesarê xwe bizanin xwe her lê neyên. Vê rêkê Iskenderê Mûşî bit Kurda wextê ev ala dîtîn, guzanê tîcahê wan kî ve ye û berev avê ve yê çin. Rojê dimahê şer ne meqûl hat heta jinik derketin. Ku şerê got mezanê em ê gelek nizîkî avê lê hatîn. Her çawa bitin sê heyva da yanî heyva Heyva ya 12 û êk û dû yanî 11 ya 12 ya 609ê û heyva êk û dû yanî heta şibata yanî sê heyva ew mijîlî çi tiştî bîn qetkirina de ev ya rekê bîn yanî vî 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 xetê avê qet'a bikin. Her çawa bi dumahiyê xetê avê hat qet'kirin. Vê de tiştekî gelek girîng li heye nûke behs hat kirinê behsê xiyanetê hat kirin ez hez dikim ser çekê ser ew behs bikim. Behsê dikirinê ku kesekî bi navê Mehmûdê Alekanî nameyekê ji nav kelhê avêt bo leşkerê şahî gotê serekehniya li filan cihê. Eve nîşanendê ku kurda xiyanet kir. Qenaeta min em kurd gelek car xayîna bo xwe çêdikin ev yek ji wan ye. Çiku êk leş Sefayî bi aşkirayê dibêjin ku me xendek lê daye, aşkira nabêjin ku me yanî êkê bo me got. Ya duê ew jî gelek giring e. Di vê navbeynê de hezar mirovê diyê derketîn, jinka, biçîka, zalama, xelkiyê derketîn, ji têhna dayê derketîn. Qabil em bo çi dê Mehmûd Xanê aleka êkî dê bêjtê. Yanî ev dumayî gelvan tax bin, melûmata ji nav kelê ji te wergirin. Ya sê Sefewî dibêjin ku çawa em ser serekehinî hilbîn, ku heta ew burca li hindavî kan hindavî sêrî ji avê di nav kelê de me girtî, şinî me zanî. Yanî kesê serekenî bo negote, piştî wan wêrê standî bi şer, şinîka bi wan diyar hat ku ev aveşkî ve têt. Yanî wana bi rêka xendekê jî neşiyaye ku qete'h bikin. Belku piştî cihê kelê standî, ew cihê ku av lê, ew parça av lê, şinîka zanî. Her çawa piştî av hatî qete'kirin, rastî êdî qel'e ket hikmê ketinê de. Bo midehê 10 bo 15 roja têhnatiyeka xerîb çêbî, bîra me bêjî ku baran tişt nehatine vê salê. Bi hindê gelek her ro da dergeh vebite ew jin ku eyal da derkevin jer ve û ser û ser xwe sitil avê werdikirin a werdikirin hindî hin çawa bîn têhnî bîn. Dirist timahiya adarê û yan destpêkê di Nîsanê de tiştek çêbî ku Iskenderê Munşî piştin, bi tiştek li vêrê çêbî ku hikmeteka îlahî ye ku kes xwedan eqil neşê tefsîr kir çi ye. Ew jî çi bî? Baran barî. Baran barî bû nizîkî nizîkî êk heyv baran barî berdewam bî. Ber hindê Sefewiya qenaet pindê îna ku ew plana ku sê heyva pê ve mijî dihatîn û pitir pê ve mijî dihatîn û kuştiyê mezin sera dayîn hemî bi avê de çûn. Ya dîtir menewiyatê Kurda daxilî kelê de jî gele bilind hat. Heta ger ji hedê hindekî ku hizir bikin ku ev e meseleka ruhî ye bila wisa bêjin. Ev e Xwedê Teala li pişta me. Baş e? Heta vê dereceyê li hat. Wextê van êdî qenaet van çi bî ku bo şeş hêvîdî jî av vana xezin kir. Êdî heta şeş hêvdî em xwe bigirîn di cayê dî baran û befer dest pê kir. Berhindê neçar li hatin ku vê carê hêrişeka dî bibin ku hêrişeka fîdayî bit, vê fetrê de kel gela hatbî vala kirin, gela xelk hatbî hatbî kuştin û mecbûr ke bêjin jî ku li çardey adara 1609ê Osmaniya ew burce stand. Çardey e çardey adara 1610ê Osman leşkerê Sefewiya ew burcê ewê serekî stand êdî Sefewî êdî îhtiyadî şiyan çunku ber dîwarê kerê bi rawestin kes neyê piştê ve teqê lê bikitin. Hêriş êdî hat bo kî ve ber dîwarê kelê bi xwe. Êdî ji vêrê pê ve şer bî çi tiştî şer êdî. Nema şerê tifeng û top û eva. Şer bî şerê kîşka mirca û lihaza û mahola û çe û kulinga û vana. 500 mircin 500 tevir. Toz ber esmanan bû tev bû evir dê têkel bin kurd û gevir. 500 mircin 500 lihaz ser dimdimî bû gazegaz dê têkel bin kurd û beraz. 500 mircin 500 mahol ser dimdimî bû golegol dê têkel bin kurd û gol. 500 mircin 500 piling ser dimdimî bû ringering dê têkel bin kurd û piling. Her çi gotin piştî vê merhela dumahiyê dest pê kir. Gel dê êd stan Navbeyna du sê rojan de dê kel êd standinê rûdaneke gelek xerîb çêbî. 28ê Gulanê, 28ê heyva 5, 1610 Qaîdê Hemla Sefewî Îtîmadê Dewle Wezîrê Dewletê bî binê kelhê Caqilê de û mir. Êdî heta qaîdek tî navê Mihemed Begê Şamlû ye û xwe rêkê xistî nizîkî du heyvê dî jî vekêşand. Piştre bi kabira hatî, vê carê hêrişa mezin a Sefewiyan dest pê kir, bo kelê, burc hatî standin, av hatî qet'kirin, daxilî da leşker gelekî hatî kuştin, çek û teqemeniyê wan nemaye, ber hindê ev şiyam çin daxilî kelê da û evê kelê şêwekê fermî bistînin. Her çar bitin ev e dima ez bibêjim, piştî kel standî kêmtirê ji heyvekê, Hemla Osmanî gehişt. Yanî heke heyveka dîtir jî evê berxwedanê vekêşeba, hetîmal e leşkerê Osmanî bi serokatiya Wezîrê Ezem Qoyucu Murad Paşa şiya we bigehetin kela dindin. Belê pa halikarî nehat, ewê nav da jî wekî Feqî Teyran bêjitin hewar nehat ji Romê aciz bûne ji domê, gele vekêşa û neçar li hatin ku muahidekê li gel girê din. Wextê min dest naditin bi îhtîmal hevalên piştîngê berdêviya vê bêjin ka çi qewimd. Rûdanê gelek dramatîkiyê di xweşiyê teng ku ewan çend rojê di dumahiyê di kela dinê de çêbû. Belê pazê vê rast im zaf spas. Dest xweş doktor. Dest xweş bo zanyariyê te yê gelek giring. Beşdarbûyê me êdî Profesor Profesor Doktor Hogir Tahir Tewfîq e. Doktor Beşdar e digel me bi vekolînekê li jêr navê Berxwedana Kela Dimdim û Azrandina Hestê Netewayetî. Min etafê tezrûbîrê netewayetî tê de hatîne azrandin, babetê Ehmedê Xanê û Mem û Zîna û berî wî hem Kela Dimdimê û Şerefxanê Bidlîsî. Em hez kin doktor tu li ser vê çendê ji birawestê welew heger îşareteke xefîf bit. Giringî bi vê çendê bê te dan, em kurd wekû sebaq bo babetê azrandina hizr û bîrê netewayetî kerem ke doktor. Zor spas. Navê Xwedê mezin û dilxwe. Doktorê hêja. Babetê min ez naçime di rastê tu rîdanê pêr de. Çunkî ez tu rîdanê ceda çêbir xwestim layê folklorî be ez hindê şaraza nabim ez ê behsî hizira netewayetî kem. Eva şoreşa Eylûl, şoreşa şoreş yanî di dastana gela Dimdim de çêbû. Hizira netewayê diyanî ciyawazî navbeyna we de çi ye? Ya diyar e ku hestê netewayetî an hizira netewayetî ya nûke hizireke Ewropî ye rastî. Em gelek cara we dibêjîn. Û ev hizira netewayetî ye piştî piştî şoreşa Fransî ya çêbû. 1789 heta 1815 de hedefên Ewropa çêbûn. Piştî va tişta ji nika şoreşa va nike hizirê nike em bijîn yê hizirên netewayetî ji nika me bi rengê wê dîtî û yekem şoreşên netewayetî û yekem şoreşên netewayetî em bijîn sala 1848 nav Ewropa rî. Baş e ev hizire çi ne evê nav Kurda da rî dan rastî ev ciyawaziyeka heye. Me sê hedefê tên me me gele cara munaqeşeyê kirî ku qernê şazdeh û hevdeh teqrîben ev sê ev sê rî dane diyar in. Rî dana ewilî ka mesela me kitêba Şerefxanê Bedlîsî ya heye 1596 1597 kitêbekî ser Kurdistanê çêdike dih me ev kitêbe nîmçe Nomo ye ana ku bijin xerîb e ev kitêbe hatiye çêkirin. Bo ji xerîb e gelek caran em behsê Şerefxanê Bedlîsî dikin ku fiilen wê mirov eger heq xeletî ji dawê mirov mirov neqda wî neket. Şerefxanê Bedlîsî behsê hidûdê Kurdistanê hem yê diket, behsê coxrafya Kurdistanê diket, behsê miletê Kurdistanê diket. Heke em berabir bikin Şerefxanê Bedlîsî bi layê dî ve dê em van hizra nabînin miletê dî de rastî. Ê xala doyê em deyên me me kela dimdim a kela dimdim wisa bû me diazirîne diziranê tewayê ku heta nûke jî tiştekî gelekê yanî balkêş e ne li bes nav Kurda de nav biyanî jî de. Xala siyê me hay Mehmedê Xanê hey ku bi piçekê 30-40 sala ji kela dimdimê vetir e her qernê qernê hevdê de ye teqrîben. Ev her sêke jî hizra netewatiya tê de ya ya bilind e. Ji şêwazê hizra netewatiya di virê de û ew ji hizra netewatiya ya ya piştî şoreşa Eylûlê çi ciya piştî şoreşa Fransî çi ciyawazî heye. Ciyawaziyeka ez bijim ya berçav ya heye. Kurd ji kevin de layenê layenê kesayetiyê Kurd hemî gava heş qehremaniyê dike. Kurd hemî gava ez şêm bêjime te layenê layenê bitolê layenê ku kes hikmî lê neket. Hiz hizra netewayetî kela din dil dabû me hinde xala da çêl bin. Xala ewlî ku em Kurd miletekî me bi xwe çiya jê girtî. Kurd em miletekî me welatek bi xwe yê jê girtî yê ciyawaz e. Em ne welatekê deştî ne, miletekê deştî ne û em ne welatekê avî ne. Me bi xwe çiya jê girtî. Di van çiya de hinde saloxetê dame ku kes hikmî li me neke. Ev ya bûya tebîetê Kurda. Kurda bila dewlet nebin. Gele cara gerok gerok gerokvan an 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 siyasetmedar wextê ta der nav Kurda de qernên 19 got miletekî xerîb e dewlet nîne û tiştek def wan nîne û berîka we ya xalî ye û tu feqîr in û pirsî ne jî gotî di rabin bijin em Kurdîn. Em nita çi dema Kurda heye. Kurda wextê bi xwe ev welate jê girtî. Di serdemekî de ku ev welata welatekî gelekî asê ye wek qelekê ye Kurdistana me. Ez gelek cara dijim wextê tu pencera pencera mala xwe tu dergehî vet û pencerê da seht ke tu çiyakî nebîne ew ne welatê Kurda ye. Û gelek cara jî me êşkale hey va deştê da çunkî ev çiyayî hatine niyasî. Îzan welatê me welateke qel'e ye. Wek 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 kelayê ye. Ev welata me yê jê girtî me wisa hizra me çêbûy ku vija kes hikmî li me nake. Em qebîl nakin mirovê biyanî hikmî li me bike. Ev welat e, ev welatê Kurda çiya ye. Bila me dewlet nebin. Bila bin de bin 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 sîbera dewleta Osmanî bîn. Bila bin sîbera dewleta dewleta Safewî ya mezin bîn. Bes bawer bike ev ev heta mayê xwe met kir gelek zehmet çiya ne û piştî hingê Kurdistan gelek cara wextê ew dihatin mayê xwe met kir an şereke wisa ji tiyê dimdimê ku defe şerekê gelekê xerîb e rastî. Welatê Kurda 60 sal an ev qel'e 60 sal çûn piştî fetrekê her welat kete destê Kurda de. İzen hizrek bo me dimê de çêd bin hizra em erebî dibêjime hizra intimayê. Ev welatê min e heke min dewlet nebin jî ez qebîl nakem kes hikmî min bike. Tiştekê dî em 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 kera dim dim da dibînîn Em çêdibin em çêdibin el el ya hizra şoreşa şoreşa Fransî jî new'e teşabuhekê heye. Gelo dimdim û Ehmedê Xanê terkîzê çi dikin? Gelek car ez vê axivtê dibêjim. Terkîzê li Kurdistana me nake ke welatekê ew hizra ew hizra Ewropî dibêjit Kurdistan. Ew hizra Ewropî dibêjit Erebistan. Ew hizra Ewropî dibêjit Almanya û Îtalya. Ev wextê mirov çite nav va de ev ev Kurdistanê tenê razî nabin. Çunke wê gavkê sistem sistemê dewletê netewayetî nîne. Ê ma dê çawa mesela Ehmedê Xanê bes bijit Kurdistan bîta welatekê cuda. Ê me çi welatê cuda nîne, Tirka welatê cuda nîne, Ereba welatê cuda nîne. Wê gavkê sistem sistemê çi ye? Yê dewletê mezin e, împaratoriya da ye. Wextê em Ehmedê Xanê dixînin, wextê em çîne kela bin demê, ew daxwaza hizreka dî dikin bilindkirina neteweyê Kurd e. Boş dê Tirk û Ereb û Faris hikmîn me kin, boş em hikmîn wan nakin. Yanî ev hizra em dibînîn, ev hizra Kurdistanê eva nûket pêşkê me de ku welatê me bes em vê Kurd hikmî lê bikin, ev hizre ya çêbûyî hizra şoreşa Fransî ye, ne hizra kela dim dimê ye û ne ev e ku boçûna min e û ne hizra berî hingê ye. Hizra kela dim dê hizreka hizra kela dim dim û hizra Ehmedê Xanê teqrîben ji yek in, hizreka geleka meztir in ku em qebîl nake kes hikmî bi me biket û me jî çawa va împeratoriya tene me jî împeratoriyek bit û împeratoriya da împeratoriya meselen em bêjin ya Eyûbiya ya dîrnîne şevî ya dîrnîne ji Kurda ku Kurda felen serdemê xwe da me dewlet hebûn me dewletên gelekên mezin jî hebûn. Tiştekî dî bûme bûme dim dim de peyda dibin. Û fener bûme diyar bit ku ku em Kurd bila em gelek cara dibêjin em miletekî yekgirtî nînîn. Û ev nakokiyê nav me de heye. Bes Xanê Lemzêrî wextê dikevte nexweşiyê de û wextê mihtacî harîkariyê dibit bes nama bo mîrên Kurda firê dike. Nama bo axayên Kurda firê dike. Nama bo bo serokhozên Kurda firê dike. Keda dim dim bivê gihînte me ku felen miletekî êk miletî ne. Yanî wextê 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 namê bo wan waliyê Wanê firê diket an waliyê Hekarî firê diket an meselen devera Behdînan an Badînan her bê bêjit eva welatê min e. Ew feza an ew cihê ku ez şêm perê xwe lê vekem Kurdistana min e. Vê hizirê bo me dibêjin. Kela dim divê dihên te me. Yanî me nedîtiye nizanim dîv bê zanînê min Xanê Levzerî namek meselen bo yekî ereb firê kiriye an bo yekî tirk firê kiriye an bo her yekî faris firê kiriye dibêjte tewara min were. Îzer her tewara min were virê bo me bo me ewî dekarî çêdiket ew mişkîla nû ke ez tê de tu dê kevê de sobayî. Û mişkîlên me xira êkin ku em kurd în û erdê me yê dagîr kiriye. Wextê em vê kela kela dim dim de dibînîn. Tiştekî dî em kela dim dim de dibînîn gele cara behsî min dihî min min dihî ev evê diye jî got gel gel cemaetê mezhebê Şafiî. Rastî mezhebê Şafiî rolekê mezin heye. Em gele cara behsî dînî dikeyn bes dîn fedrekî de morkeka netewatiya da me me divêt me ne. Evê dî jî we dibêjin navê çi ye? Ubeydullahê Nehrî jî behsî vê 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 dînî vê mezhebî dike. Heke em sekinî dormandorê me herî mezhebek. Mesela eve Şîe ne, eve Hembelî ne, eve Henefî ne. Bes Kurd wek millet em bes Şafiî ne. Û em vî tiştî berniyasîn jî. Û Şafiîya an milletbûna ku ya Kurda ku mezhebê Şafiîyetê girtî sinorek bo me yê dana. Tu kengî em divê wekî bijîn mezheb dev me hindê girîng nîne xwestin ev her çar mezhebê di nav wek êkê di alî hîn çûne nav ra bes wî wextî wisa bû da ji welatê Hembeliya yê hene yê yê Şafiî wextî tu hatiye Şafiî tu dizanî Kurd e diktor nizanî tu yê behs dike jî her ev Şafiîyetê eva li Misirê her Kurda bela vekirî eva eva li Yemenê her Kurda bela vekirî îzen wextî tu dikê ez hetiye kela dim dim jî gele cara gele cara peyva kafir tê. Bijnewa kafir xwestan bijne kê? Dibêjne dibêjne hikûmraniya Sefewî ye ku bigavkê Şîe ne. Tiştê dî gela dim dim da min dibînîn ku hemî cara ku me eve tê kitêba ava ava İskender Bêkî ya hadî hemî gava sehkene me Kurda çavekî gelekî kêm an miletekî berber. Em miletekî çiyayî ne rast e. Em miletekî çiyayî ne welatê me çiya ye. Bila şaristaniya def me gelek nebin. Bes şûnê baş def me em nahêlin kes piştmîn me bike. Heta nû ke jî ez gelek cara dibêjim heke rojhilata naverast bête guhertin em dê Kurd vê xerîtê biguhertin. Ew gelek axiftinê dikirê dibêjine me Kurda. Mesela nêkê şo axiftina ku ev min nav vê kitêbê de dît. Wehştirîn, wehşîtirîn têzê însanan an an corê însanan. Va va peyva ew teamulê li gel me dike. Em î gava ya dîtî ku em kurd miletekê berber în an kurd miletekê miletekê wehşî ne û em vê di kurda temedunê bikin. Û sala 1937ê nefsî wê ew ço wextê gotiye vê em bên em va va wehşa ji nav bên an vê welatê wehşa xirab bikin. An va wehşa çekê bi şaristaniyê nîşan bidin. Sala 1937 nefsî axiftinê Kemal Atatürkî beramber xelkê bi xelkê xelkê Dêrsimê digot. Gotê tu goç vê şerê tewî dî? Gotê ez vê hatim bi miletekê gelekê berber e yê wehşî ye. Ez da vî miletî ez da vî miletî pêş bixim. Min divê ez berî axiftina xwe dimayê bînim ez ê bi we hinde wî dê axivim. Ciyawaziya Hizra netewayetî eva em dibînîn gela dim dim de û eva em dibînîn Ehmedê Xanê de ferqa wê eve ye ku çêdibit daxwaza Kurdistaneka eva nûke ev mêşkê me de negirbit bes daxwaza dewleteka împeratoriyeka an daxwaza bilindkirina miletê Kurd a kirî bilindkirina miletê Kurd a kirî. Ev hizra nûke serê me de ku her welatekî dewletek her welatekî Sinorê wî yê tev pişt bin gel sinorên wî yê netewayetî an yê etnî ev hizre hizreka derketî bo me fedra kê de fedra şoreşa Frensî de. Mesela me gelek tiştê teyîn ez bes wa tu muhê kînim tu reke mecal hebe tu derba. Dijit mesela gel dim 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 tu dixînî dim dim hemî hemî agir e û hur hur e û gir gir e wa şer e û falan hemaseka netewayetî ya xerîba dim dim da heye. Dibê dibê. Dibît ev hizre jî ewêdiyê çêbit. Ewêdiya me gel Tirka gel Farisa jiyana me gel wa û hizra netewatî li Ewropa vê ihtîkakê ev hizra netewatiya çêbû. Mesela hinde tiştê to ku ku ewêdî gel ha hatin ha hatin qebîlêt eşîra hatin mîna şêr û gurga har hatin hewariya xanê Kurda hatin. Bihar çû mesela nikarî mesela bêje bihar çû çû bû hat payîz eskerê xweşiya gîza gîze wa diçine xanê ezîze payîz borî hat bihar hat bihara. Ecemê diken kar û bara eskerê xelîfa hatiye Dorxanî Dorxanê dimdim zivrî ye. Temetê belkê dara behsê behsê ewî dike. Yanî û xanî xilas û me dikete wek qeleka kurdewariyê. Temetê belkê dara temetê xîzê çeman temetê stêrê ezmanan hin xîvet û çadir li dorê kela dimdim hatîne vedan milik deşt e êk zozan e. Mesela nêkadî wextê behsê Kurdistanê dike çixan e derakirî Kurdistan. Serav berdane Îranê xirab kir heta aliyê Wanê. A meselen xanek hatî ji Tehranê esker kêşa heta Wanê çixa rabûy Kurdistanê. Şolê wisa gela dim dim de em bînîn ku felen hizreka netewayetiya balkêş ya ya pêşveçûy em dim dim de bînîn. Meselen bînîn ciyawaziya wê ferq e ciyawaziya hizra netewayetiya ba şoreşa Fransî. Zor spas. Dest xweş doktor, spas cenabê te. Em dê derfetê din wergirtina çend pisyareka bes bi kurtî û carek dî em dê bijin em ji qutabiya dest pê kin çunke gelek cara gazinda têne kirin. Qutabî heger yek şewê barêz pisyarek hebit li ser babetê tersê mehvanê me. Diyare nîne. Mamoste Barêz heke pisyarek hebe. Doktor Newzer. Belê mamosta. Belê. Doktor Şewket. Rastî ez spasiya her sê mamosta dikim yanî panelê me hindek zanyariyê gelek baş dane me. Em pêdivî wan zanyariya bîn. Te gotê kurd dikeve dikar nisbet mamosta Yaşarî Keretnawî dike gelek behsê behsê dawet dike. Dawet kurdewarî. Behsê dawet kurdewarî kir. Êkê ecnebî û taybet yê Emrîkî bî. Ber ber xwe da dawetê kurdewarî gotê gotî ji bo min derketin. Sê tişt gotî yek hemî dest û pêk vegirêden yekgirtî ne ev ew hindê destê xêr ku miletê Kurd dawa yekgirtinê dike ku yekrêziyê dike. Gotî ya duyê ke ku hêlên erdî dide gotî dibêjine xelkî ev e erdê me ye em bernadeyê. Gotî ya sêyê jin û mêr pêk ve dawetê dikin yanî Cender û yeksanî û tiştê ku pir ne xwe derhey ev cewaziya kêm e mabeyna regezê. Ez pirsyara min bû Doktor Nezarya derbareyê kela Dimdim û ewedî min dibêt bizanim êkê wekî Xanê Lezêrîn ku gelek derdeseriya dîtî û gelek serborê dîtî. Stratejiyeta wî bo vê şûrê çi bû bo kela Dimdim? Kela kê ava ket û tê de asî biket û şerî biket û mirov encama digeriye. Bi encam ewî hizra xwe nekir, bi erdê kengî tê digerê de wî bi encamê wî çi ne û piştî hingî dê çi ket. Piştî kela Dimdim û hêzer tê nekiriye an nizanim. Spas. Belê, Mamosta Mihemed Amer kerem ke. Silav û destê te xweş Doktor Nizar. Min pê xweş bû ku gotina te awa ku Kurd gelek cara dijmina bo xwe çê dikin. Heqîqet jî ev e Îngilîzayê kirî di serê me de. Taybet serê rewşenbîr û akadîmiyê di me de. Qewlê xwe di gel Kurda nêvebîn elet kirin di nav Kurda xwe de. Wîn kêr nayê ji ber hindê me wî nekirine dewlet. Bes pirsiyarê min bo Doktor Hogirî eger rê bide min. Heqîqet doktor, tasawura min e. Eva em ev rike dibêjinê hesta netewayetî Rojhilata Naverast ya ji cîhana Îslamî du serçaveyê wê heye û gelek kevn in jî. Yanî siyaseta Weliyeh el Ereb, li vê derê mebesta min nama Xelîfê Siyê Xwedê jê razî bit bo Waliyê Besra û eger mirov namê Cahizî bixwînin dibînin di sedsala wî demî de çi milmilaneyeke di navbeyna netewa de hebûye. Ev milmilana henê bî hokarekê peydabîna ez faris im, ez tirk im, ez kurd im. Li ser komênta cenabê te tasawira min de faris pêşqedem bîne peydakirina evê hesta henê ez fars im, ez naçim bin hukmê van mêşîxwera. Dizanî? We ewê ku ev hesta hen neqlî Kurdistanê kirî sofî bîne. Sofiyên Kurda evê wekî dibêjin tesewufa farisî kar tê ser wana kirî. Ewana ev hestê henê jî vegera nav Kurdan. Vê rê ez ê zivirim pirsyara xwe ya duê ya jî komênta xwe ya duê ser axiftina te. Aya ayîn wekû Şafiî bîne taybetmendî dayî Kurda yan jî sofî? Ez bi xwe ekîd bikim wan Doktor Macidê hêviya me ez axiftina xwe zîka xilas kir. Hindî ku me Qadirî tenê hediye em bi senterî ve girêdayîne. Tebîî vê haletê de kîj senterî? Senterê yanî hindî me wa bijên Qadirî hebîne. Senterê sunnî û eve jî sirrê kela dim dim di vê dilê re mirov bidbîne tinha. Yanî eva Doktor Yaşarî kerem kirî xewnê da Xewsê Bexdad bînitin û divê berev senterê Sinnî biçitin û tesewira min de wextê ku terîqat duê Kurdistanê peyda dibitin Neqşebendî vêca qonaxa me ya duê dest pê dikitin em wekî dibêjin xulamiya sentera nakî. Evê milmilana henê heta ev rike jî kartêkirina xwe yê heye. Yanî ew deverên Kurdistanê ew ê ku terîqa Qadirî tê da berbela berê xwe bide her û her hez xulamî niya sentera dikin. Eger qusirê efû bikin kelîma xulamî belkû ne ciwan bin. Ev terîqên ev deverên Kurdistanî ev ên ku Neqşebendî tê da zal berê xwe bide her û her wê berefendê belkî ez wekî dibêjin Bindestî û xulamiya senterî nakim, ez bi xwe ez kurd im, ez ê bim bavêjim hakimdarê xwe. Spas Doktor Macid min giran nebe, ez kekê dirêj kir. Bibore. Dest xweş Doktor Şewket. Doktor zehmet nebe tu bi kurtî çînke demê me gelek kurtî mayî. Bila neke mala we ava. Silav û rêz spas bo hevalên beşdar. Rastî bi xêratina kake şayê dikin û destê te dixweş bit û ew dastana kera tim te nivîsiye. Spas bo mandîbîna te, bo hesta te ya neteweyî ji wê re heta vêrê bi xêr hatê. Doktor Nizar bes pirsyara min ji cenabê te ev e, ew nehewarçûna Osmanliya bo Xanî û di wê fetrê hemê de wekû encam, yanî çixwe her behseke em dikî tehdîd encam hebin. Dîtina te tu encamî de çi ye? Yanî bo texîr bîhin yanî ji ber çi? Yanî wek bes ne bi rengekî atî bi rengekî ku belge tiştek hebin ku em bişên bersiva dîrokê bidin. Derbarê birayê me Doktor Hogirî bi rastî hesta neteweyî heke wekû pisporiya me di qismê Dirasat Îslamiye de, Tenya dîn û yekem dîn û dîmahîk dîn di tarîxa Kurda de ku nasnama Kurda parastiye Îslam e. Ewa pismamê min Mihemed Amrî jî gotiye bi rastî Kurda du merhela de gelek îstîfade ji Îslamê girtiye. Ya yekê di hatina Îslamê de ku heviya xwe parast, ya duwê di rêkên tesewufê de, Xwe dîsa jî hebûna xwe parastin û zor memnûn û silav rêz. Dest xweş. Efû doktora Jêrwan Yemay. Doktora zehmet nebe tu jî kurdî e. Kerem ke. Roj baş, mêvanê te jî bi xêr hatin. Dê bi kurdî bêjim. Bes pirsiyaran bo Doktor Hû kiriye. Bi dirêjahiya qonaxên mêjoyê Kurda bo çi împaratoriyekek nebî. Bes me mêrgeh hebî. Mîrgehên Kurdî wekî dibêjin mêrnişînên Kurdî û pisyara dî ew e hesta neteweyî. Ez dibêjim hema roja yanî Kurd hatine ser dinyayê hemî wexta qonaxên mêjoyê her bindestiya dîte. Hesta netewî ya pitir bûye ya me. Bo nimûne vê gavê Kurdek li her navçeyek Kurdistanê tûşî arîşeyekê bin, me bibin nebin em înhiyaz li bo wî dikin. Em dîr in ji unsuriyetê wek Kurd. Memnûn. Spas bo te. Doktor Yaşar heke te zêdehiyek hebitin, te çi zêdehî nîne? Spasiyê dikim gelek memnûn. Baş. Doktor Nizar heke bi bersiva pisyarê mamosta bidê. Pisyara Doktor Şewketî min nivîsî bes berî hingî ya ji min ve te pisyara mamosta Amirê nivîsî. Te'lîq bî li ser min ji ber hindê. Pisyara Doktor Şewketî ji te eve bî nehewarhatina Osmaniyan. Belê doktor hat bîram hat bîram. Dengê te ji me ne waye? Stratejî şerpê da. Her destpêka wê belkî diyar her destpêkê de plan gelek mehkeme hat dêna tenê. Plan gelek mehkeme. Qel'ek vê çêkirin. Baş çekdar bî yanî salekê pitir xwe bi leşkerê serdemê Şah Ebasî û qaîdê hemleyê wezîrê Şah Ebasî bi îhtimal dewle bin. Belê piştî wan armanca wî çi dijbî? Wek min gotî, dewleta Osmanî vê ragihat. Kelûkê ke welateke di nîveka împeratoriyeke mezin wek Sefewî de û serdemê Şah Ebasî neşt xwe bigire. Bes şêt min xwe ragirt heta hewar bibit. Plana wî ew bî. Ya min ez tê digehem, Xanê Levzêrî ev e qenaeta min e, ne diya şerê Sunniyan kir. Min ev qenaet da heyî. Yanî min xwendê de ne ku min beqê bo min çêbî, ne dê şerê Sunniyan kir. Bes çîroka wî her wî serdemî de û piştîngî piçekê jî wek çîrokêka întîmaê hat belavkirin. Êdî bî mesela înata navbera Kurd û Tirka. Çu dî qalibî de. Xwe qalibê şîe sunnetî ye. Min qenaet wesa heye dî xwendina xwe. Çunku herga vî şerê sunniya nedikir. Rast ke şerê sunniya dikir. Ji vê yekê ye. Belê doktor pirsiyara doktor Şewketî li vir bî egerê niha werhatina Osmaniyan bo xanê Lebzêrin çi bî? Kurtî doktor Kurtî dewleta Osmanî serdemê Şah Ebasî berdewam şikestî bî. Hindî hemlê ku hatin hemûyî şikestin. Hemla eva em nûke bêjin ya Qoyîcî Murad Paşa 910ê hat 911 mir û hemla wî felen gihej jî heta nizîkî Tebrîzê gihej jî. Belê pa çi netîce pê ve hatî? Yani pê hatî ne taybet bo xanê Lebzêrin hate. Hatî bo wê deverê hemiyê. Bes plana wan de yek ji wan ew jî bû. Çunku nama xwe de diyar dikin bê tem dê leşkerê me dihêtin. Bes hat felen jî hat bes amadekirina leşkerekê ji Stenbolê yanî heta leşkere têtin hêdî hêdî digehetin dest me. Tebîetê xwe nizîkî salekê yanî Osmanî de şêra zizane teqrîben salek vedikêşa heta hêdî di hereket kir digehe ji dest me. Ev ji vê yekê bî. Bes wextî geheştî jî hemleka feşel bî ser neket. Şêweyek ne ber vê ewê hemû şêweyek giştî ser neket. Dest xweş doktor. Doktor Hoger eger kerem kê bersiva mamosta bide. Spas. Mamosta Mihemed Amirî behsî Fedra Îranî kir. Dibêjim kesê ji dî Doktor Heyder Leşkerî behs nekiriye. Doktor Heyder Leşkerî kitêbek xwe heye bi nama wî ya majisterê. El-Kurd fî l-Me'rîfe l-Îslamîye. Gelek can behs dike. Wextê Îslametî derketî, evê Îslamet duan duat û Îslam xelkê sehrayê bûn, çi hezaran def nebû, yanê hiştirê û pespê bû zêdetir nebû. Ewa kêş împaratoriyayê xist, împaratoriya Farisiyê xist. Faris xudan împaratoriya dibûn û ew çê bit hezar sal bit pitir û şerê pêr gerd Romat me'rûf bûn. Di fetrayê de wextê Îslametî girtî û hakim bûyne Ereb ev fizra def evê diye çêbû, def def Farisa çêbû. Heta tişte te bo bo usulêt Kurda jî berze bûn. Ew sira navbeyna Ereba û Kurda ku ew ku ku miletê Ereb, miletê miletê Ereb û miletê Farisa mihewele dikir ev miletê dormandorê we xirab xwe nasnameka eve nasnameka Erebî tenê eve nasnameka Farisî tenê. Ew Doktor Heyder Leşkerî canê behs kirî. Bes ez bêjim ev hizre ne ew hizra qernê qernê nozdê ye. Hizreka ciyawaz e, hizra hizra qernê nozdê. Mesela Şafiî û an Sofiyetê ez gel te mamosta Qadirî xwestin bes Qadirî teqrîben yan zal bû li Kurdistanê û ew quweta siyasî nebû Qadirî mirov bêje. Qadirî baraftir rêgeka dînî bû. Kengî Qadirî bîte rêgeka rêge yanî siyaset kete destê we de piştî ketina mîrgeyên Kurdî. Neqşebendî kengî tête Kurdistanê de qernê 19 de tête Kurdistanê. Mewlana Xalidê Neqşebendî tîte Kurdistanê de û Şêxê ji hemiya Misran xelîfê wî ji Xeramiya Misr xelîfê wî Ubeydullahê Nehrî ye. Yanî ferqa wê ev e. Doktor Şevketî behsî îslametiyê kir û sina. Li virê ku ew min dîtina min bes bû ke mezhebê Şafiî ku heke tu mileta cuda ke yanî îslametî em hemî bisilmanî, hemî ev mileta bisilmanî. Bes heke tu ke mezhebî jî eva cuda ke dîsa kê fi'len mezhebê me cuda ye. Ubeydullah Nerî namekê bû Doktor Koçeranê Firet ke demê gava ez bi tiştê dibêjim jî bijde Koçeranê dînê me muxtelif e. Muerix dibêjin çawa bijî dînê me muxtelif e wanê eve eve nefsê evê dîn e bijtê bijtê ji Farisa û Tirka. Ê babo Faris şîe ne bes em sinne ye bijtê wanê ew Henefî ne em Şafiî ne. Yanî yanî xwe layenê mezhebî de em Kurd ji xwe cuda ne. Doktora Jêvanê behsî Kurda kir ku Kurda dewlet nîne ne Kurda doktora dewlet hebûn fetra kevin de em bêjîn me Kurda gele dewlet hebûne ke em çîne Mîtaniya ku em bêjin Mîtanî diyartirîn wecihê Kurda ye rastî heta pitir jî Mîdiya bes me Mîdî jî hebûn. Di fetra Îslamî de me mîrgehên gelekên mezin hebûn mîrgeha ji xwe re meztir em bila bêjîn mîrgeh e bes dewlet bû eva eva merkezê wê diyar Diyarbekir Merwanî ye. Bes ya ji hemiya meztir împaratoriya Kurd e ku heta nikê jî dijînê Dewlet el Ekrad ku dewla Selaheddîn Eyûbî ye bila merkezê wê li Misirê bit bes hikim hemiya kir wanê Tirk jî ji wê rê hatin û Faris jî meselen ev milete Ereb meselen ji xwarê hatin ev milete çûne di navek de hesta netewayetî ya hey hemî gava xasten hesta întîmayê ya hey her wela her miletek heş erdê xwe dikir ez heberî 2000 sala jî ez kî lê kehîme ez Kurdistanê kehîme ez heş Kurdistanê dikem bo çunke zimanê min e eke ez Hudûdê Kurdistanê derketim diçime nav zimanekî dî de. Ev zimanê di min wel bike ku ez mirovekî biyanî me ez ê şarazanî nim. Bes ez namin ev hizira netewayetî ewa di fetra Ewropî de çêbû hizireka ciyawaz e ku her miletekî ku berî hingî ev hizire me nebûn her miletekî dewleta xwe hebit her miletek hikmê li xwe bike. Yanî ev hizire ji hizira întîmayan ji şiûrê ew dîtir e. Pêxember silav Xwedê ser bin wextê ji Mekkeyê çûye Medînê zirrî sekire Mekkeyê kirê girî gotiye ke xelkê te ez ne derê xistim û ez ne derketim. Îzen ew entîmayê me hemî gavayê her mirov heşwî erdê diket, ew erdê mirov ê mezin bûn, mirov heşwî miletê diket, ew mirov ê nav da çunkî zimanê min e, xîna min e. Bes ke ez ê behsî şêwazê heykelê siyasî yê dewleta dikem, yê di netewayetî, emrê wan 200 sal. Dest xweş Doktor, spas bo te. Berêzan ji berî ez vî panelê bi dumahî dibînim, min divê dibêjime hewayê berêz piştî çend deqîqekê dî. Me panelê di wê dê dest pê kete li jêr navê Rengvedana Kela Dimdim di edebiyata kurdî de em hez dikin ageh ji vê çendê hebin û beşdar bibin. Demê me hindek ser ve çû jî bes çunke me direng dest pê kiribî bes du mahiyê min divêt bêjim spas bo beşdarbûyêt me Doktor Yaşar, Doktor Nizar, Doktor Hogir, Mamosta Ismaîl Colemêrgî û spas bo guhdariya hewe kerem kin.